Çaxê te bi xêr Yadê Gulê. Em îro hatine gundê Girziyarat mêvanê Yadê Gulê ne. Em hatine jiyana wê bidine naskirin. Tu çawa yî tu rihet î Yadê Gulê? Ez gelekî baş im. Bi xêr hatin, ser çavê min hatin ji wê dî heta vê dî. Û îşê te çi ye? Wed'ê te çawa ye? Jiyana te aniha çawa ye? Tu bi çi rengî derbas dikî? Berê çawa bû jiyana te? Em dixwazin te bidê naskirin, em li te guhdar kin yadê. Xwedê berê jiyana min gelekî zehmetî bû. Ne wilo? Gelekî zehmetî bû, gelek rezîlî me dît. Heta em gihane vê derecê û elhemdê Xwedê şikir ji Xwedê re baş e dimeşê diqedî. Hinga ku ku tu gihayî bavê zaroka emrê te çiqa bû yadê? Emrê min 14 bû. Maşallah 14 sal? Çawa tu gihayî vê vî camêrî çi tu 14 salî tu de zewicandî? 14 bû, 15 bû hema li wê navê. Newe ye. Camêr tedî rehma Xwedê li miriya ye bê ciya min çû rehmetê bi zarokê çû. Û em ne mezin bûn. Rehma Xwedê lê bê Reb. Te jî. Em ne mezin bûn û bavê min got ez jinê nayînim. Got zarokê min hûr in. Ez ê hez zarokê xwe hebe heta zarokê min mezin bin ez jinê nayînim. Ez jinê bînim û ew zarokê min ê pev kevin. Wê nexweşî çêbê hema jinê nayînim. Wala çend salek çûn şixulê 7-8 sal re derbas bû amê ma bela xwe jê nevekir. Got vê tiyeke xwe bînî. Piştî dayika te. A. Got vê tiyeke xwe bînî ev çend sal e çe 7-8 sal çêbûn. Divê tiyeke xwe bînî hema sibe çend salê dî herin keçikê te mezin bin tê bidî tê mînî tenê. Rabû biya wa kir. Biya wa kir mala amê min serî ev jî pisma amê min in. Eşîrtî ve min dikine hev. Eşîra zilamê te û mala bavê te hûn dikine hev. Hatin wala te terî rehmetiyê amê me yekî dêrkê hebû ew jî pisma amê bavê min bû. Rojekî hate cem bavê min got wala min yeke te dîtiye. Ê got de ka bêje kî ye û ji kû diye min dixwazin nas bikim got wala keça ameka me ye ji Girziyayê te. Wala hatin camê re got bila werî. Hatin berdîlî. Erê. Ez kirime berdîlî. Bavê te Ez kirime berdîlî. A, dayî kurkê wa. Erê. Û keça wa bire şixwe. Erê. Erê. Ez kirime berdîlî çend cara hatin bavê min got wala şixulê gunda ye û zehmet e û keça min neyîtiye û zarok e. Ê nahemilînê şixul. Erê. Şixul nahemilînê ez keça xwe nadim. Bila me gunda. Wala amê min got xem nakî keça te wê wê biqedînê bihemilînê çawa tu bêjî ez nadim. Em yê hev in. Em yê hev in em ne xerîb in. Û wê alîkariya keça te bikin û wê pê re heval bin wê elimê keça te. Axir carekî hatin bavê min got no careke dî amê min hat. Amê min carekî hat got Xwedê tu bêjî no em nema bi te re diştexin. Mirovê hebû. Rabû Xwedê hez kir çêbû. Wala çêbû Xwedê hez kir û em hatin gihane vê derecê û elhemdulillah em ne poşman in. Rastî me zehmetî dît, me av kişand, me sole kişand, çûne çû. Zilamê te kurkê mezin bûye di malê de. Ayê mezin bû. Xweha wî jê meztir bû ya ku dane jê re berdê dî an jê kiçiktir bû. No no. Yê jin bavê ji xwe Fadil e yê mezin bû. Erê. Ew yê yê jina min yê mezin bû. Xezûrê te berî hingî jineka dî jiyanî bû. Bas xwehayî bin sisiya re bû. Erê. Bin siya re. Erê heval piştkê siya bû. Wala elhemdulillah çê bû. Çê bû we pevre jiyan derbas kirin. Me jiyana xwe pevre derbas kirin. Tu di nav malê de bûyî. Teqrîbê 15 20 sal ez mame nav malê de. Maşallah. Tu ji Dêrikê hatî vê dê tu lo zarok te şixulê gunda diqedand pazê we hebû nebû? Paz wala 70 80 serî paz hebû. Heşt çêlek hebûn. Heşt çêlek? A û çê teqrîbê 15 20 bizin hebû ji xeyna miha. Maşallah ji Xwedê. A Xwedê rastî xezûrê min alîkariya min dikir. Ew jî alîkariya min dikir û jina min jî alîkariya Xeswa te jî can bû, hingî jî hatî bû. Erê xurt bû wala qîma xwe bi şixulê min netanî rastî. Hêviya te ve nedişt. Erê digot ne. Ekî de pez û dew û ew vêge bi hêviya yê. Hemû dikir şixulê malê min dikir. Erê rê paqijkirina cihê wa vêge li te bû. Erê jî hemû li min bû digot nizanê û neelimiye heta taze bielime. Xeberê wî. Wala hino hino alîkariya min dikir digot ew bi xwe re dibirim digot tê vê halê kî vê halê kî vê halê kî heta ez elîm. Saeta wê xweş. Xwedê alîkariya min gelekî kir û. Ez gelekî memnûn im, serbilind im pê. Yanî çend caran yanî erzam wişkandibane jî Dersa dayika te bû. Ders bû ji min re. Dersa ciya min ho bû, ders bû ji min re. Ji te re, ji te re bû aqil, ji te re bû bû hiş û fikir. Erê Xwedê. Xwedê min yanî tenûr dara digot ka here nan pê ve bide min nedûrî xwe ser tenûrê de bide. Min digot ez ê bi şewt. Ne elmî bû, kiçik bûyî. Xwedê rastî min xwe elmande nan, min xwe elmande pêz, min xwe elmande hemû tiştî. Min xwe jê dûr nekir. Erê Xwedê. Teqrîbê 15 sala we pev re jiyan kir. Erê Xwedê me. Saeta we xweş. Jiyaneke erê zor û zehmetî jî bû lê lê jiyaneke wilo xweş bû kuflet boş bê xwarin bi hûn xweş e mû şixulê yanî çi hebê mû hê bixwîne. Erê Xwedê. Xwarina we berî ekî devêga we nîs çêdikir meyêz çêdikir tiştê wilo bû dankut bû. Sibha saet 4 rehmetiyê amê min dihat deyn min dikir li derî nîskê lê girka. Li derî dixist got keça min hebe roşa nîskê deynê ser heta min xwazê xwe êm kin em werin nîska me yê keliyê. Maşallah. Xwedê min dihatim nîska me dikelî. Îca wilo sibeha wilo westay navî pazî de û dihat herekî legenek nîsk ji wan re vale dikir bi keyf û eşqa xwe aha qevêge we dixwar. Xweştir bû ji taştiya niha. Ma ji taştiya niha ne xweştir bû. Belê wala xweştir bû. Zeyt û zehterê ne xweştir bû. Ça. Xwedê niha deh texlîta jî deyne ser sifrîkê xwarina niha li ber dilê min ne weke ya berê wilo bi tehma wilo bi lezet e lê. Erê wala. Erê wala. Dê sibaş xwe sibaha. Ew qehwe we bû nîsk qehwe bû ekîd e. Di wî wextî de sibaha çaw ew nebû. Erê ça ne ça ne qewî nebû. Çaw sifrê dî nebû. Hema here nîsk bû mast bû panîr bû nîvişk bû. Erê. Tiştê welî dayne ber xwe. Erê. Sibaha. Û nîrwa ekîd e vêga meyît bû an savar zistana savar û dan kut bû. Xwedê nîrwa me her beroşê halê mehşî çêdikir me pel çêdikir me. Meqlûbê çêdikin me birin savar çêdikin me. Xwarina berî ji ya niha ne xweştir bû. Çawa ne xweştir. Ma weke ya niha ye. Niha macîkê di dua hemû nezan in, xeşîm in. Wî heme pinihne maciya, maciya li xwarinê dikin. Nizanin çêkin, tehma xwarina wan ne xweş e. Îca maciya lê diqelibên, qene tehm bê. Xwedê ne xweş e. Na wallah ne xweş. Xwedê mo destkek makaron çêdike mo ser dirûnê mo xilas nake. Erê wallah. Na çi xwarî? Ne ne tehma xwarina niha berê kanî. Berê nanê tenûrê pîrekê çêkiriba bêhn diçû tarê hemûyî. Niha tu nanê tenûrê bêhnê xînî bêhn nayê. Bêhna nanê tenûrê ji xaniyê te nayê. Wê carê jina min wextê me nan çêdikir wê qursek panîr anî banayê nexwêkirî. Wê hevîrê xwe pehn kiriba û nanê xwe panîrê xwe hûr kiriba û lê daba. Li tenûrê de. Li tenûrê de ma êdî xweş bû. Ne xweş bû bêje ma ne. Ma weke niha bû. Xweştir bû. Erê wallah. Ev koçer dibêjine we xulûbeskin çi tişt in. Ev ev panîr û wilo çê dikin weke heftewk. Em bêjin heftewk. Ew bêjin xulûbesk. Ka bêje xulûbesk çi yanî weke bes xweş e ew ew nan kas ji bo wê çi ye ew qiraeta wa ye. Erê. Em bêjin heftewk. Û zarokê te çêbûn di nav malê de? Çend zarokê te çêbûn yanî? Wala zarokê min hemdulillah 10 zarokê me hebûn. Xwedê wa bihêlî ya Rabbî. Çar xulam çar tevkê çar keçik û şeş kurik bûn. Xwedê wa bihêlî. Nav malê de pênc zarokê min çêbûn. Piştî tu cida bûyî çarê dî jî çêbûn? Piştî tu cida bûm çarê dî jî çêbûn. Xwedê wa bihêlî ya Rabbî. Xulam piya tekin û Şehîd Serhed 91ê 92 çêbû. Tê amî çûyî çiyê 92 ew çêbû. Me rabû navî lê kir. Navî kire Şanas. Piştî piştî wî dîsanê elhemdulillah mezin bû ew rabû vica çû dostayî de çû. Emrî wî çiqa bû hingî tevlî? Emrî 19 bû. 19 bû keze. Çend sala ma nav rêxistinê de? Çend sala Xwedê zanî bekelorya bû. Bekelorya bû li Rimêlan. Bekelorya bû. Wê hingî karê ciwanet dikir me nizanîbû. Ciwanê şoreşger. Karê ciwanet dikir me nizanîbû. Du car sê car rapo lê hildan. Ev Nîzamî. Nîzamê lê hildan. Îxbarî lê dihat gola ev ev rêxistinekî nav medreseyê de rêxistinekî çê dikî rapo lê hildan. Du car sê car hatin telebiyayî kirin. Hatin rojekê ew li mal bû. Min gotî de min got kurê min hal û mesele ev e. Got erdî hinek hene ji min diqehirin welê dikin. Nedigote wez karê ciwan hat. No. Nedigot karî ji wan re bikim. Wala yê dewletê hatin xênî ew jî li xênî bû. Gotî de ku çima tu vî karî dikî û tu tevlî heviya dikî di medreseyê de û ne baş e. Anî jê re gotin ku em tu kar nekiriye, em tila bin, em cem hev dirûnin, pirsa dersa ji hev dikin. Em dersa dibêjine hevdû, em ê çawa vî karî bikin? Me tiştek nekiriye. Me tiştek nekiriye, em vî karî nakin. Em tila bin. Wece gotî de ku wextê hûn tila goteyê nizamê. Ku wextê hûn tila hûn herekî li derekî dirûniştin, em cem hev dirûniştin. Hûn ji hev re nediştexin. Lê gewlo gotî. Erê ne gotî de. Got na wala em hemû cem hev dirûniştin. Ê em got em jî welê ne. Em ê cem hev rûnin, em ê dersa bêjine hevdû, em ê pirsa ji hev bikin. Heta em herine malê. Axirê êdî bela xwe jê vekirin. Bela xwe jê vekirin wala çû camia xwe Hesekê. Çû du sal du sala çû du sal û nîva çû Hesekê. Hesekê camia dixwend. A camia li Hesekê dixwend. Xwendina wî çi bû yanî? Xwendina wî mihasebî bû. Mihasebî. Xwendina wî mihasebî bû. Nîzamê ê maneş ewa ela bû. Sefê yekê nediseqitî heta giha camia. Ewa ela gî şatir bû. Ca nîzam dêna xwe dî de şexsê welê digirin xwe. Digirin xwe ser hesabê xwe dirêkin dewleta. Wextê vica tên bine mihasebê we. Vica wextê bû meaş. Feyda wa lê heye. Feyda wa wa tilaba hebû. Wextê meaş dane we wezifîn vica meaşê we her heyv tişta lê serf kirîn wê jê bikujin. Erê erê. Yani ev insan wî tilabî çûyî wê vica jê bikujin. Ew insan dikirneyê xwe. Erê erê. Yani dibû ji aliyê wan. Erê. Rojekî hat goyadê min got çiya ca bavî ew ew çû bavî çûbû derbasî Qendîl wa da bû ne li mal bû. Goyadê min got çiya got Xwedê îro yê nîzamê hatine pêşniyarek ji min re kirine û bavê min jî ne li mal e. Ez çi bikim? Min got kurim xwendina xwe bike. Xwendina xwe bike heta bavê te hatî. Got dewam nake. Wala xwendina xwe kir, şolî heyvekî 20 roja bavî hat. Bavî hat, min gote bavî min got wala halê mesele ev e. Got te çi gotiye? Min got wala min halê gotiye. Min got xwendina xwe bike heta bavê te hatî. Got baş. Wala rabû bavî bavî pê re rûnişt got kurê min ma tu çi dibêjî? Got Xwedê ya bû ma biryar ya te ye. Ew bavî gotî de got kurê min nîzam ji xwe ne ji mesalihê me re ye û ji alîkî ve dijminê me ye. Xwedê ez dibêjim hema xwe nêzîk neke. Heke tu bixwazî tu herî ji derve bixwînî ez ê te rêkim ji derve. Erê. Hingî gelekî halo ne giran bû. No, no, ne giran bû, no. Ez ê te rêkim ji derve. Tu kûdê bixwazî te rêkim û dê here bixwîne ji xwe. Erê. Got xeberê te xem nake. Rabû rojeke dî hat ji medresê hat gola îro jî hatibûn. Got min gola ez ê xwendina xwe bikemilînim û û birayê min ji derve got min gotî de birayê min ji derve ez ê çim gime birayê xwe. Erê. Got heta bela xwe ji min vekirin. Xwedî sê heyv jê re mabûn bixericê û çû. Hevala. Çû derbasî çiyê bû. Çar sala ma çiyê. Erê. Piştî çar sala hat. Hat çû Serê Kaniyê, şerê Serê Kaniyê de şehîd ket. Şehîd namir. Û elhemdulillah em pê serbilind in, em ne poşman in. Erê wala elhemdulillah şikir ji Xwedê. Û dijmin poşman bê, ne em poşman bûn. Rast e rast. Vê qaçaxsoriyê li me dikê, her tirsa me dilî de ye. Erê wala. Her ji me ditirsê. Erê wala. Û elhemdulillah niha birayê wî jî şopayî de çûye wa aliyê Tabkê û min micê wa ye. Û birayê wî dî jî elhemdulillah ew jî li aliyê Qamişlowa de gih li Qamişlowa gih li Dêrikê ye. Ew jî digerê nûbar û xweha wî jî piştî wî re çû ew jî niha çiye. Saeta we xweş. Ya te xweştir û elhemdulillah em ne poşman in. Serkeftî ne înşallah. Em poşman nabin ti car. Na na em poşman nabin û şehîd şehîdê axa xwe na şehîdê Rojava na û şehîd ti cara namirin şehîd sax in. Û li ber çavê me ne îşallah bi zina Xwedê wî serkeftî bin Rabbî. Sax bî elhemdî Xwedê şikir ji Xwedê re. Serê we sax bê, serê serokatiyê sax bê Rabbî. Me nedihate bîra me ku em vê rojê bibînin. Em bêjin wela me Kurdistan heye û me me welatek heye. Me digot em Kurd in yanî me nizanibû qediya me çi ye. Şehîdkirin dest hemû kesî nakeve. Her kes nikarê xwe şehîd kî. Cegerê her kesî nîne. Taca zêrin ser serê ser serê dê bavê xwe ne û ser serê aîleta xwe ne û roniya roniya çavê we ne û roniya serokatiyê ne. Çend cara bi min gotî dem ku kurên xwendina te ji xwendina xwe hebe ema şehadeke taze ji te re tu ji me re bînî. Digot soza Xwedê rehîm kir bê erê ez şehadekî ji te re bînim yê kesî nayînim. Rast o. Şehada wî bihayê wê nîne, ji bihayê şehada wî nîne. Digot soz bê erê ez şehadekî ji te re bînim yê tu kesî û şehade neanî. Got here kû dê tu pê serbilindî. Maşallah. Rast e wela rast. Ê min got kurê min ev şehada şehada ma ji bo wezîfekî ye ji bo derekî ye şehade. Got ne erê şehadê me sircî hene. Rast e xeberî. Yanî min ji binî bîra şehadetê û bûya çûna tevlî hevala min nedikir. Baweriya te nedihat. Baweriya te nedihat tevlî hevala bê û herî. Na na min digot xwendina xwe xwende bû. Min digot xwendina xwe dikê û nedikete fikrê min de ku ev herê tevlî hevala bê û ji min bigerê. Carna telefonê diştexilî digot edê vazê werim. Ez diçûme cem bîrê dirûniştim heta dihat. Wê dem xwe zerd kiriyê de. Ji bavî cana dihat kenê xwe min dikir, min dikenî, ji kena xirab min got ha çima tu dikenî? Got keçê ne to ke dînalê hatî. Ma ev kurê ma qey ma çi ji xwe dixwînê tê ma tu çima hanê dikî? Min got ne tu nizanî çiqas bêriyê dikim. Wellehî got min gotiye min got heye rojekî ji min dûr bikevê. Û destê xwe destê xwe li milê min da got erdê soz bê ji te dûr nakevim. Ez ê her û her ber tanişta te bim, cem te bim. Min got kurê min Allah alê bê baş e. Tu nizanî çiqas hiş te dikim û çiqas dilê min ser te heye. Îrada wî xurt bû û hiş û fikrê wî hebû û zane bû heta berê xwe da vê rê, vê şehadetê û vê rêya paqij û spî. Û serê we pê bilind e û şehîd sax in înşallah di dilê me de ti carê Nemirina sax in înşallah bi zina Xwedê taca serê we bî. Û keçika te jî niha ekîd e keçikê te dere hena silafekê tu ji wan narikiya dê bû. Xwedê zarokê min kurkê Warsîn Danîmarka ez gelek silava lê dikim. Ehlen sehlen. Çi kesê li welatê xerîbiyê? Birayê min hemû li Danîmarkê ez gelek silava li wan dikim û rûya maç dikim. Ehlen sehlen. Xwehan Swêsrayê silava lê dikim, xwehan Belçîkayê silava lê dikim. Xwehan Newroce silava li wê jî dikim, zarokê wa dikim. Ew jî hemû silafa li te dikin yanî. Ser çavê min û ser serê min. Û keçik li dera nînin. Keçikê te ta got xwe û bira hemû gotin keçik nînin. Belê wala keçika min li Iraqê ye û ez gelek silava li wa jî dikim û rûya maç dikim. Silaf û rêz ji hemû re û ew jî gelek silafa li te dikin. Çi kesê li welatê xerîbiyê û dengê vê radyoyê dikê û em jî gelek silafa li we dikin û silafê me li ser hemûa jî hene. Çi kes ev xortê li xerîbiyê bê û ne di rojava de jî bê em gelekî silafa li we dikin têne rûyê we û çavê we li axa welatê xerîbiyê ne. Çiqa niha dilê we ew rihê we rihê we li vir e lê kelaxê we li wir e. Em zanin heqa xerîbî nexweş e xwehan. Çawa min dît min dît. Min dît wextê min Başûr Silêmanî min rehmetî bire misteshfî yanî cana cem textê rûniştibûm ez digirîm digot çima tu digirî min got yaw em hatine dinya kedî. Bavê we jî ev çiqas emrê Xwedê tiya dê bû? Ev şeş salî ye. Rehma Xwedê lê bê Rebî. Ya tewabî em meşfa Silêmanî meşfeka mezin qasî bajarekî ya Îranê bû. Xas ya vê nexweşiyê wa xwedê em tê de bûn vêca hemû îranî diştexilin ne min ji wan fêm dikir û ne wan ji min fêm dikir. Tu qe vêga tu diqeherî. Ma êdî ez diqeherîm. Rojekî li ber texteyê rûniştibûm ez digirîm. Got çima tu digirî? Min got ya em hatine dinyake dî. Ka axa me, ka welatê me hema me ji hev fêm dikir. Sê heyva ma. Maşallah. Ser texteyê nexweşiyê bû. Erê wele. Em sê heyva man. Vêca ne betaniyek didane me. Wê zistanê, wê sermayê, wê qeşayê ne betaniyek dane me, ne tiştek dane me. Wela min ser kertona dirazim. Kezab ya. Wela ez û kurkê xwe. Misteşfe bû betanî nedane we? Na, nedidan. Nevêc. Yê me bi xwe re birîn jî ji mestan dikirine mektebê de û nedan. Got alem didizê wan. Erê. Got elê Silêmaniyê û elê wa gundê dorê didizin wan. Nedidan. Yani me yê hewya xwe dabayî de heta yek daba me. Vêca ez û ez û kurik carna ez dirazam ew şiyar bû carna ew şiyar bû ew diraza ez şiyar Kîjan kurik te re Nûbar min re bû. Nûbar te re bû. Piştî sê heyva we cenazê wî anî. Piştî sê heyva em hatine Mexmûrê. Me gote hevala a me gote hevala Xwedê rewşa me xirab e û ne baş e. Şiştin ji me re divîbû, rehetî ji me re divîbû. Yanî heyvekî dimane neşitî. Hûn gelek razî bûn xistê. Her carekî hevala min dihatin rehmetî lazim e rojê sê ca ça ca ava cemidî xwe kiriba. Ê vêca heyvekî ma neşiştî. Rabû me heval me ve çûn û dihatin. Me got me her fetrekî hevalê hatiban birbana malekî dost. Me yê xwe şiştiban em ê hatiban. Dîsa hatiban nişte sû. Vêca me rabû gote heval me got halê çê nabû. Em ê herin cihekî hema cihekî bila cihekî bin em ê cihekî bin. Wextê demê ders derziyê wî û cirihê wî em ê bên. Heta êvarî me dîsa herin. Got xem nake muşkilê niye. Rabûn birine Mexmûrê. Em birine Mexmûrê wela xanî dane me hewş dane me. Xanî caz bû. Heval tê de bûn. Heval jî derket. Hûn gelekî li Mexmûr man. Em salekî man. Maşallah. Piştî sê heyva hûn di xistê de jî man û salekî li Mexmûr jî man. Em salekî li Mexmûrê man. Maşallah. Xwedê hevala xanî dane me û ji me re erzaq danîn. Ha ji me hebû rastî. Texsîr nedikirin. Piştî şehadeta Şernas bi çi qasî bavê wî emrê Xwedê kir ya dê? Bavî Şernas 2014 27 heyva pênca çû şehadetê û bavî 2015 23 heyva şeşa. Maşallah maşallah. Yanî salek çênebûne qewawe. Erê. Li rehma Xwedê li we bê. Xwedê Teala cihê we bike cennet. Û em îro hatine mîhvanî te dê gulê û em gelekî bi te kêfxweş bûn. Em bi va gotê te gelek xemgîn bûn jî. Gelek zor û zehmetî jî te dîtiye di xista de li welatê xerîbiyê. Û jiyana te ya niha çawa ye? Tu niha bi çi rengî derbas dikî dê ya dê? Xwedê jiyana min yanî min digot jiyana min berê xweştir bû. Berê ji niha xweştir bû. Niha û li wed'ê te, jiyana te niha, zarokê te niha çi li cem te hene ya dê? Di zarokê min du keçik û kurkek cem hene haliyen. Hêdî hemû ji derve ne. Ey Xwedê. Û. Jiyana niha hemû bi kul û derd e. Jiyana niha hemû qehr e. Min gêst qehrê, min gî difikirê, min gî mitala dikê. Ez bijim xwezî hema min qepalê jî dîtiba, min cihê wî dîtiba, min zanî bal kû dê ye. Nê Şehîd Şernas. Te nedît? Na wala min nedît. Cenazî ma li nav lapê dijmin na? Ma nav lapê hat. Erê Xwedê min nedît. Emrê Xwedê ev jî emrê Xwedê ye. Dijminekî zor û zehmetî li me kiriye. Bûye mereq ji min re dizanî ji min re bûye mereq. Înşallah keda wan a çê bi roda û serkeftî bên bi qeweta Xwedê û em em ê bi keda va şehîda bi ser kevin û daîm jî em serketî ne. Înşallah. Îşallah wextê xwîne wa rija ser vê axê îşallah ev wext Na çê bi roda a. Îşallah bi izna Xwedê ji we re roj û ronayiya pêşiya we. Hûn serbilind in taca dê we. Hûn yanî xweyê vê kedê ne. Kes nikarî hemberî xwînê bê ha. Keda we di nav vê rêxistinê de hemdullah şikir ji Xwedê re heye û xuya ye û meyzê ev zarokî ew tu bi zarokî gihayî Bavê we mesela te gerek zehmetî bi hevjînê xwe re jî dît û hevjînê te jî emrî wî hê ne gelekî mezin bû çû rehmetê û rehma Xwedê li miriyê me tev de bê Xwedê miriyê me tev de efû kê. Xwedê efû kî şila Xwedê cêya bikê cennet. Erê welleh. Evî wî Ti pirsê te êdî tirkê nîn yanî. Xwedê pirsê min nîn in. Gelekî memnûn im. Em jî ji te memnûn in. Ser çava hatî. Wê tu sax bî Rebî. Em bi dengê te gelekî kêfxweş ên û Xwedê emrekî dirêj bidê te ji zarokê te re ser serê wa tu kêm nekê. Xwedê Teala zarokê te jî biwefqênî înşallah. Û saeta te xweş û çi kesê guhdarî jî bikê saeta wa jî xweş.